Yanî piştî ev guhertinên herî dawî ku di Sûriyê çêbû hilweşandina nîzama Beis, ev hedefgirtina mubaşer him bendava Tişrîn heta roja îro nikarîbûn ew armancên ku ji xwe danîbûn pêşiya xwe bi cî bînin. Yanî bi rastî ev êrîşên tên kirin, êrîşên ser xelkên resen, xelkên em bêjin wek Bakur Rojhilatê Sûrî, xelkên Sûriyê gorî qanûnê navdewletî ev sûcekî pir mezin e. Sûcekî li gorî zagonên navdewletî, li gorî pîvanên mafê mirova, li gorî îtîfaqiyatên ku bi dehê îtîfaqiyata henin ku çênabe dewletek bê ku ti hicetê wê hebin êrîşî dewleta din bikin. Ji bo wê jî bi rastî zîfbûna helwesta civaka navdewletî kesên ku heta roja îro mixabin hinek dewlet dewletên erebî jî ku heta ana destekê didin siyaseta dewleta Tirk ew dihêlin ku ev siyaset ev hîn wê dewam bikin. Fe ji bo wê jî ev sûcên şer in, sûcên dijî mirovahiyetê ne. Gerek her kes vê bizanibe, gerek her kes li gorî wê jî bişopîne û li gorî wê jî demê pêş her kes bi wacibê xwe qanûnî, exlaqî di nav wan di netewên yekbûyî heta roja îro ez vê jî bêjim heta roja îro netewên yekbûyî li gorî sîstema wê, rêziknama wê yî hundir heta roja îro ev şerên ku ev ê mehek êrîş li ser bendava Tişrînê û ev bendav di xizmeta gelê herêmê de yî heta roja îro ti helwest jê tune yî.